Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuzun 10. toplantısını Komisyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê ya Parlamentoya Tirkiyê di hemîn civîna xwe de guhdariya wan akademisyen û pisporan kir ku duwarê şer û pevçûnan de lêkolînên akademîk kirine. Biz bu süreçte bütün çalışmaların, yapılan barış müzakerelerinin Em ê divê pêvajoyê de hemû xebat û muzakireyên aştiyê û pêngavên derbarê çareseriya rûborûnan de hatina avêtin bi hûrgilî analîz bikin. Lê em divê zanebûnê de ne jî ku tişta em dikin pêşkêşkirina modeleke taybeta bi Tirkiyeyê. İnşallah di dema herî Kurd de piştî ku ev xebat hatine temamkirin, em ê mînakeke serkeftî ya Tirkiye pêşkêşî lîteratûr û dîroka demokrasiyê ya cîhanê bikin. Dem Partî jî wekî aliyekî serekê gotûbêjan tekeziyê li ser wêyekê dike berî ku serdema nûya yasadanînê li parlamentoyê dest pê bike. Komisyon lezê bide kar û xebatên xwe. İki temel talebimiz, birincisi hızlı bir Du daxwazên me yên sereke hene. Ya yekem di demekî nêzik de şandek ji komisyonê biçe giravê û li gel Brês Öcalan ku di pêvajoyê de aktorek sereke hevdîtinê bike. Di vî warî de wêrek be û berpirsiyartiyê bigire ser xwe. Ya duyemîn ji bo yekê cotmehê demek pir hindik maye. Pêwîst e em bi lez dest bi nîqaşkirina çarçoveya sererastkirinên yasayî bikin ku ji bo pêvajoyê pêwîst in û divê em di vî warî de jî pêşketinek bi lez bi dest bixin. Eger dem neyê dirêjkirin komisyon de heta sûyekî kanûna îsal li ser xebatên xwe berdewam be. AK Parti ji bo sererastkirinên yasayî pêvajoyê amaje bi temambûna xebatên komisyonê dide. Şu an çalışmalar devam ediyor. Komisyon çalışmasını bitirecek. Niha xebat berdewamin. Komisyon de xebatê xwe temam bike û pêşniyaran li me parlamentoyê bike. Dê bibêje em vê wiha bikin û filan serrastkirinên yasayî bikin. Em niha behsa pêvajeyekê dikin ku berdewam e û gelek baş bi rêve diçe. Nêzîka salekê bi ser yekem gava Dewlet Bahçeliya ji bo pêvajoyê re derbas dibin û cavê raya giştiya Bakurê Kurdistanê ji hikûmeta Tirkiyê li benda pêngavên berbiçavên çareseriya pirsa Kurd e. Değerlendirilmiştir. Bu temelde Rêberê PKK Abdullah Öcalan biriya parêzerên xwe ku roja duşemê pê re hevdîtin kiribûn ragihand ku pêvajo di rewşa heyî de gihiştiye qonaxa çareseriya hiqûqî. Ferdî Sak, Rûdaw.